Mevame ver lemen Affetime ver Mevame ver lemen Affetime ver Dote vadis meno Silav rês wekî dizanin ev 2 hefte zêdetir e li welatê me PKT'yekî xwezayî karesetekî mezin çêbû. Em jî wekî ekîbî cî bi cî em digerin ji bo ciyên ku zêde zirarê dîtine em tespît bikin. Lê di nav vê gerogeşta xwe de em rastê hin PKT'yên ku li ser xwezayê jî çêbûne tên. Di wê çarşovê de em ê îro balê bikişîn ser xwezayê. Desme vege tu hesnero Ne kazalım yero lemen İta onca makırkelo Vadır verdan uzir Ev jiyên ha em lêne jê re dibêje zinarê sor her wiha li vir çemekî jî derbas dibe bi hêza erdhêjê re bifikirin li wir çiya qijîya ye wekî meriv çawan li moxilê xe wisan hatiye xwarê ketiye çem li vir jî dîsan xelşikekî wisan tîşekî li çiya ketiye çiya navê de bûye 2 qet ev der jî dîsan li ciyê bi qasî 15 metre 20 metre bilind ji asta avê û zinar ew jî PKT'yekî demên borî ye. Yani ev herêm mesela ciyê ku li vir li pişt min zinar xuya dike li vî rûxalî jî bêtir kevra kirsî kevra helan e li vir ji bo ku di demên berê de dîsa PKT'yekî xwezayî dibe ku ew jî dîsan bi erdhêjekî re rûbrû bimîne û ev teşegirtina xwezayê çê bibe bifikirin yani mesela mero li wî rûxalî mêze dike li wir kever xuya nake lê vî alî jî hemû zinarî ye kevra wî jî ji bo rûxandinê ji bo qijandinê jî guncav e ji ber ku li vir bi awayekî dijwar tesîra erdhêjê lê çêbûye ev çiya jî yani xwezaya vê derê jî jê zirar dîtiye tabii xweza em dibêjin xweza tenê ji zinar ji kevirê ji axê pêk naye yani dar û ber hene di nav xwezayê de gelek zindî jî hene em ê wisan cî bi cî li vê derê çavderiyên xwe bikin herêma niha jî dîsa ez bawer dikim erdhêjiya çünkü hinek kevir jê hat xwarê yani hê jî li vê derê wisan lers çê dibe erdhêje li gora 4 nokteyan 5 nokteyan heta asta 5 jî lerzên bûyî rengî çê dibin em ê jî niha hin çavderiyên xwe li vê hawirdorê li vê herêma zinarê sor bidomînin. Seve seve payıca lebe Akta sudrini ebero Fetemeni ve cigereme Akta tıkni ecero Ne kazalım yero leben İta onca bakır kero Bile sungi sero leben Zano cesi Temaşevanên hêja niha jî ez hatim ciyekî din li vir jî dîsa çiya qijîya ye
perçeki gelek mezin jî daketiye hem ama peşil çem girtiye lever jî di şiklên xwezayî sab heriya helan kevra helan şikil hatiye girtin derdora wî jî gelek ev hene ev hin darên balkêşene li Kurdistanê her wiha di ger û geştekî me ya li bajarê Arsemiyê dîsal Semsûrê li wir jî em rastê ev dara wekî em bêje xerzik ango devî bi qasî goniyan jî henin li van deran dora li wê jî gelek hene êja dema em hatin vê derê ji navenda Semsûrê em ketin rê di deşta wekî deşta Adiyamanê dibêjin di wê herêmê de em hatî gelek gundan me çavderî kir di wan gundan da jî hin gundên ku nêzîgê rêne mesela wekî çavboyaq bikin yani bûyî awayî çend çadir ev kirin ji bo ku li ser rêgeha em bêjin bikaranînê ya a bajaran e zêde wesayî derbas dibe şirûtên bila bibînin ki wê alîkariyekî biye lê ciyên ku çiyayînin taybet gund û mezrikên ku di çiya de ne li wir zêde alîkarî nehatiye kirin ez ê qasek şûn de hinkî balê bikişînim ser wê mijarê jî ji ber ku niha em li vir di nav atmosfera vê evê danin a xwezayê danin û hinkî ev tesîra erdhêjê ku li ser xwezayê çêbiye em hinkî wan tiştana wisa bi çavderî û bi dîtbarî em ji wera yek yek em bêjin pişt re jî ez ê hinkî behsa gundên derdora vê herêma ku lê jê re dibêjin zinarê sor hin em ê behsa ew gund û gundikên derdora vî zinarê jî ji were bikin. Dote vadis meno cigerime Desme bege to hesnero Ne kazalım yero Lebin İta onca makır kero Ev cî niha lê me jî evan kevir û hîntên ku li vir li pişt min xuya dikin evana jî bi tesîra erdhêjê re ji jor ve daketine xwarê li vir ketine nava rêj ku li vir rêyekî nû hatiye çêkirin êca li gund jî kepçevanekî heye ew nû birayê xwe di gunda tenê du kepçevan hene yek navê wî Eliye ez pê re hatim nasî wî bixwe jî ji min re got ev kevirên ku li vir ketine nava rê ji bo vekirina rêya gundan bi derfetê xwe hatiye vekirê ji bo ku însan yan jî wesayît karibin biçin û bin ew jî xwedî lê derketinekî ye bifikirin yanî ê ku însana bi rê ve dibin wekî dewlet wekî hikûmet kes nayê vanderane lê însan bi derfetê xwe ji xwe re rêyan ve dikin yan jî birînê xwe dipêçin ew jî ciyê xemgîniye ye. Zano cesedi mavisnero Seve seva payija lebe Akta sudrini gevero Evan kevirê niha li vir ez berda derbas dikim jî hemû ji vir qijeyê yani ketine nava rê tabî wekî me behs kir kepçevanê ku li gund de jî wî jî van keviran daye kêlekê yani bidînî kevirekî kilse wek helan e dîsa li vir balkêşe gelek çiya qijeyê ye eger kameramanê me jî karibe wisa ew ê bike em vî alî bifikirin li vir jî li vir qijeyê ye dîsa jiva li vir ji bo ke helan e bêtir wisan hêsan di qijeye tê xwarê dîsa li vir wisan hetanî 20 metreyî wisan tîşekî li vir çêbûye vana hemû ji evê qijeyan e
temene weso cigereme akta tıtıknik ecero ne kazalım yero lebe ita onca bakır kero شو عم بعسى كبرى حالا فلان عم تكن يا بفكر يا جيت قجعة يعني بدستان جي أبد به يعني أب كبرى جبوك وصان زو بشرفة يعني بهيساني دقجع جيات تخوري يعني أب في رخي عالية جلي بهتر كبرى بوي رنگيه امن هاجی کی پیش و بچن نه وسایت کی جور داته بارت کن aktat tıknik ne kazalım yero lebe ita onca bakır kero Bilesungi sero lebe zano cesede matadino ev araba kunha bermda derbas bu min tekli bu ara çekir me merak kir mu goka çikese şu kutin Vana di şantiye da şoğlu şantiye ku benda ve çetkin malzeme liver aliye jêr dikişînin dibin liver jor li ser ev geliye ku niha em lêne benda ve çetkin yani bifikre desthilat di rewşên herî awarte da yani di rewşekî yani ji erdhêjê wê da felaketekî xwezayî nebawerim hebe ji bo jî yani divir da jî hêjî dixebitin Yani nasekinin ev jwef ev fersad edbinin naber nadikare xwe lê dema mijar bibe bendav divê em balê bikişîn ser tiştekî dijî bi erdhêjan ra mümkün e bendav jî biteqin yani ew pêşî lêgirtina wan jî biteqin û wekî laserekî zirarê dîsa bide hawardorê ji bo wê jî divê di wî alî de jî însan hişyar bin û bizanibin ku bendav zerara wan ji bo civakê heye Li vê derê jî dîsa zinarekî mezin ji jor şiqitiye hatiye xwarê gelek mezineviya baş e zêde natiye navare çünkü ev pirî mezinek gire ev bata navarê ez bawer dikim kepçe jî nikar divê tiştekî ew kepçek û dişkînin ew hevin ancak viya ev be baş e natiye navarê li vir jî dîsa ew dibînin heriya spî e li vî alî jî zinariye hinkî vî alî em karin ev bikin bifikire li vir hin şikeftên xwezayî jî hene li rexê aliyê çepê şikeftan dîsa li wir hinkî qijeya ye ciyê herî zêde tesîr lê çêbûye vî aliyê ji ber ku em niha li ciyê ku erdhêj lê çêbûye kî li vir erdhêjên domdar çê dibin wekî artçî ji wan re dibêjin erdhêjên domdar ji bo wî jî yani zêde meriv xwe nêzîkê ciyê xeternak ne de çêtir e ji ber wî jî em wisa hinkî hesabê wî jî dikin ji bo ku em hem bi we nîşan de hem pê behs bikin li vê derê temaşevanên hêja li vê derê binêrin çiya hema nîvê wî qijeciya ye ciyê ku spî xuya dike jorê wî çawa reşe mesela aliyê herî jor kevir jê qijeciyan e hemû hatiye xwarê û ketiye nava çem em ê bişir li wir hinkî qeraxê çem jî ez ê çavdêriya xwe ji we re bikim Esmer o ciğerimi
دسمه بگه تو هسنو نکازالم ینو بنرن لور چند دار وسام هنا چند دار دبیجم یعنی belki kaç saat havanci hani وسام گشتی معرف بگرد چاب لجیر زنار هنکی آخیه به داره جبو ویجی دار تده هنه دار مازی نه لیدن افغان دار مازی دا ما بحث کرد بویا او دویه کی پجوگ هیا کجوتکن لی تنه لوی هرم از راست وانتیم بالام گلک دکشین لی اثر وقت جی نبوم هیچ بوان کاناو وان چیه او چنه صد خوازی لور یک راست باتم جه بپرسیان لی فکیه کی وتنه او جی نها لور هنه داره کلور کونار هبیه او جی قجعیه به اویرا به هزا ارد هجرا از کارم ویوسا نشان جی بدم جبو بفهم کرن هزا ارد هجه چی قصه هیه بنرن دار جنیوی و قجعیه که داره کی کونار جی دیسا لور لجور بقرم داره و دیسان جعرده درکتیه کوکا ویجی درکتیه جعرده دیسا لجور چند دار خیات کنوسا قرمیوان لبر چاون او یک بداره کی دو دیسا سکنیه یعنی تاثیر اردهجه او قصد سر خوازای چه بوی که داران جی جنیوی و قجعان دیه وکی مرو برک بکه وکی مرو بقدوم یان ببران ببره او قصد تاثیر سر چه بوی گلک عجیبه کیه یعنی هنک دار جی هنن مثلا جی اوه داش کوکی دار را کریه رانه وان جی خویات کن لور باورد کن دکوه بر قدراجی جزنار همه وردا دو دار خویات کن نابرا هر دو داران دا دنابرا جی که ازلیمه و رخی آلیه دا جشوا چم در باسته بین امینها هینکی برو بره چم و دگلی دا هینکی پیش بکوین راستی جی لور گلک تاثیر اردهجی هیه او هرم دکوه ناف سینوره گنده بالیان کو گنده بالیان وکی ناحیه از هینکی تایبت چاودرین خواه کو مکریه منیشه گرتی از وانجی دربار اردهجه تاثیر کل سر و ناحیه چه بوده او گندن گردای ناحیه چه بونه از ویژه جوره ددمه کی گنجاو دا یک ببیجم زانو جسد ما ویسنو و درجی دیسان لهمان گلیدایه اف جی جبر کو روزا کو اردهج پیکاتیه و گاوه برف جی هبوه به قجعاندنا وی چیایی او برفرا اینکه وصابیه وکی خرجه جی جخوا او قسم حریا دمسیه او زنار سور کو جراد وی گلیده جراد بجه زنار سور آن راستی اره پر رنگ سور هیا لی رنگ جور بجور جی دورده هن پیکان مرف دینه مثلا حریا دمسیه هیا حلان هیا سورنگ هیا زنار هیا لات هیا یعنی جدا لور تشاگرتنه که خوازای که بالکش لور هیا او جی لسر خوازای به اردهجره گلک تاثیر چه بویه لپیش جیه که پر وسان ضرره که زیاده چه بویه لسر چیا کوچیا مار کاره بیجه همه جور همو قجعی هیا که در اردهجان دا به تایبت جین وسا جیه بلند اب تاثیر لسر وان چه به من قاعدن بحث أبي كر بحث هنكي جندو جندوارن في داره كر نها هنكي وسا هم بمشم هم ديمان بقرن وهم جي از بحث وان جندام بكم من نشا قرتبون حوجا بك از نشا خو بقرم جبون بناف كرنه اف هرما املينه تكفى ناف سينوره جند باليان كو وكن ناحيه تزانين هم باليان ناحيه هم ناو عشيركيه yani gredayı aşira balyanın ku jivana kısmek ji dikeve naf sinore Malatya ji gündeki ango aşireki Alawine jiber ku Alawine u liver bi taybet gündeki çiyayı heremeki çiyayı yekser bi destpeka erdhejera نها کی دو هفته زیاده قدیه ام نها هاتنه لور شو که اول ما بريجي هات بو وداره او زور زعمتين کو گاوا برف بوجي لهرم للصحابون ام ایرو هاتن اجا اب قصا وقت در باس بیه هیجی تو رایدار کی ناتیه گند دما من به خواجهین گند را هنته کلیان چیکر براستیجی بناوی ابوذر جامع کی مناسکر اوجی چار زاروکن وی دبن انقاذان بن اردهجه دا جیانا خوش دست دابون
yani bahsa xwe ki kir rastî meriv hin êşenin nayên rakirin pirî giranin digot yani ez nikarbûm ez bêçare bûm ez nikarbûm zarokê xwe derxim yani wek temaşevan li wan mal ji mirina ra ji ber ku gund jî bêtir xaniyên avahiyên bi keviran hatine çêkirin lewra jî derxistina wan jî gelek zehmet bûye têkiliya ku em bêjin bêne hewariya wan kes nehatiye herî dawî got di roj şûn da ji Dêrsimê, ji Amedê, ji Batmanê, Mêrdînê ji van bajaran kesên dilxwaz got hatine gund ki ew jî cara meriv dibêje ya her tişt bi hev dû vegirê daye yanî dil muqabilê dile dibêjin ya herkes xwel ê xwe belkî digire yanî ew jî em ev kesên ku hatine li vir jî zanibûne ev kîne çi ne ji ber wî jî yekser belkî zanibûn ku dewlet jî xwe nagîne vana gotin em xwe bigîne wan hatine bi hewariya wan da lê sed heyf û mixabin êdî ji bo ku ew kesên dibin kavilan da mane rizgar bikin derfetê wan tune biye êdî jiyana xwe ji dest dane yanî kesên ku ketine bin kavilan xirbeyan tu kes ji gund rizgar nebûye sed û ne sed û deh kes wê dorê kes jiyana xwe ji de yanî yên ku birîndar ji bin kavilan derketine tune hemû jiyana xwe ji dest dane xemgîniye tabî yanî li welatê me dema erdhêj pêk tên yekser meriv dibêje yanî navçeyekî ye yan navend gundekî ye wekî em bêjin li depê bû xarpêtê yanî navçeya depê tenê depê û derdorê hinkî sînordar yan em bêjin li Xûxê bû yan li Kanîreşê bû ya li Licê bû vana tenê sînordarê navçeyekî bû lê li vir ne navçeyekî ne gundekî ne bajarekî yanî ji dehan zêde bajar yani belkî ji hezaran zêde gund û ji sedan zêde navçe jê tesîrdar bûne tabî li vana jî li gundan navçeyan bajêran bi milyonan însan hene vana hemû mexdûrin yanî em nabêjin bal yanî mexdûrin yên din ne mexdûrin lê asta vana heye eger li balyanê zêde hilweşîn çêbûye texrîbat li vir zêde çêbûye divê yekser hewariya vana da bê eger li qeraxê rê li ciyê ku zêde li ber çave tiştekî nerûxiyaye û alîkarî biçe li wir ne li vir wê gavê însan jî dibêje li vir bise gotinekî min heye ji bo wê jî lazim e di rewşên wisa da partiyên siyasî rêxistinên civakî sazî û dezgeh her wiha hunermend kulübên futbolê yên basketê her çi hene vana divê bi koordînasyonekî hevpar ev jî divê gava rêvebirên dewletekî yani em bêjin têgîştî bin zanibin ewa însanan bikin hesabê van însanan bikin ew ê koordînasyonê ew ê bi hevpar çêbe lê sed mixabin li vir em dinêrin alîkariya ku ji aliyê hin partiyên siyasî ve hatiye kirin navê wan jî li ser wesayîdan tinin ez bi nav jî nakim yanî navê xwe jî hewce nedîtinin ku binivîsînin çünkü hatinin alîkariyê lê hin hene wekî çavboyaxê bi alayan bi nivîsan bi nizanim yanî wek sloganvarî tiştan dinivîsînin ev jî yanî giraniya wan nîşan dide ev jî eyba wan e em jî vî tiştî dibînin û vî tiştî dibêjin Akta tıtıkni geceru ne kazalım yeru lebe Niha ez bawer dikim dîsa hinkî ev erdhêjên domdar wîstan bi pîleyekî picûk ew ê çêbûn kî kevir hate xwarê dîsa hê jî ew ê heye hê jî li vir ew lerz heye ev nîşaneya hêzê ye hêza xwezayê eger însan li gor hêza xwezayê û bi hêza xwezayê bizanibe li gor wî ew ê teşe bide jiyana xwe em bêje ciyê jîngehî ciyê lê dijî her wiha ciyê rê yani em bêje rê jî diqelişe bi erdhêjan re
جیه کو ام بیژن آو دیسا ده همان دمه دا پیدوین انسانی یین کو جخوازای بگرتن دوی د چارچوبه کو به هزا خوازای بزانه به تف بگره اگر لگور هزا خوازای انسان خو پروگرام نکه وی گاوه پرسکریکن نینی درد کهون حتی مرو برده لوی بجان خواهی داده ev ji bo takekesî jî ji bo civakî jî ji bo rayedariyan jî ji bo dewletan jî derbas dare ji bo wê jî eger hûn li gundekî bijîn avahiya xwe divê wî saxlem çêkin hûn li gor ev avhewaya wê derê an jî em bêjin li wir pêkateyekî xwezahî weke erdhêj gîtên dijwar hene li welatê me van tiştana çê dibin ji bo wî jî mesela laser çê dibin em bêjin berf û seqem çê dibe yanî gelek bûyerên xwezahî hene دوی چارچوبه دا انسان جی دوی تشب دنه جیانا خو اگر د چیای کی دا تخانی چت کی تگره حساب وی بکی کو او چیاب سرتا دا بقجع جی ممکنه اگر لبر چمکه بکون لا سرکی به دیسات حساب بکی جبو ویجی حتی ممکن به جی کو خطا ارد هجه تدا درباست به yani rasti merv ev yani dili merv deve merv daya çünkü ev heye ev erdler heji heye jbo izi mümkün yani çiya disa bıqja ezenha hinki derbas ve dereci bibim rasti xemginiyek mezine weki mgot dve insan ligora heza xwazay tev bigerin rezdar xwazay bin xwaza heza ve çiye bizanibin gava tişteki xwazayî çê dibe em dibêjin ev محق کر اف قدر بون نخیر قدر فلان نینه یعنی اف اینکی مرب حساب که اگر تا آواهیه کی دقت چه کی آواهی بکه وجی بلکه رزگار کرن حسام به اگر تا آواهیه کی هفت قات دقیقات را کی ولا او بکه و نممکنه انسان جبنی رزگار به اگر شخوا بدرنگی جی به هواری دا به او بهتر روشه کی قام باغه bile sungi sero leve leve zano desede matadiro ev hint jildisaj bir şiyaketiye nihal der berçemim bir çem der bastı be از اینکه عالی چم داجیبم دناف خزای دا بلکی دنگی کو هری زده لسر مرو تاثیر چه که حضور بده دل مرو دنگی آوه دنگی بارانه که باران جی آوه و چم جی هنکی وسان جبو بیر آنینا او کسین کو ده اردهجه دا جیانا خوش دستانه وسا بقاسی کلیه کی بدنگی آویر ام رو بمینه ev çiye ku xuya dike ji aliyê jor ve dema meriv ji jor ve lê mezet ke bi gelek ciyan tîş lêketine şaxor çêbûne yani dîtbarî dema em bêjin wekî meriv dron rake jor bêhtir ew dîmen xuya dike li vir ji jêr baş xuya nake vî alî hemû hatiye xwarê lê vî alî na kevir gelek hîntê ku ji çiya ketinin çem jî ev çem jî niha ev di hefte zêde ye ji ber ku destpêkê da yani gava erd zelzele çê dibe ew bin erdê jî ava bin erdê jî lîş dibe şilo dibe niha jî ew lîşbûna avê henkî kêm bûye di demên wisa da kesên ku nêzîkê avan bin pêdiviya wana avê hebe divê duî alî da jî hinkî baldar bin çünkü ava çeman و آوا بن عرضه جبو کو لهف دکوه او رنگ دو گوهرینه دبه کو انسان پی جعریجی ببه جبویش دا آلی تندرستیه دا دما پیکاتایی کی وسا دا دبه انسان خون اما ناوجنه آوه نخون
ve nexun ji bo wê jî hewce bike bila avê bikelînin hê şûn de ve xuniyan jî eger avekî em bêjin hazir hebe ew ê bikin wekî din ji bo pêdiviyên dinê em bêje şîv çêkirin be xweşûştin be ji bo wan jî divê însan baldar çünkü ew bi tiştê ava germ bêtir têne kirin ew çalakiyên ku meriv dike em bêje xweşûştin be yan filan bêvan be ji bo wî jî avantajekî jî heye di aliyê ku av ciyê herêmên erdhêj lê biqewmin av hebe avantaj diye çünkü pirsgirêkên avê gelek çê dibe di erdhêjan da her wiha pirsgirêkên xwarin û vexwarin û razandin û her wiha pêdiviyên takekesî her wiha wekî em bêjin wekî tuwaletan avrêjan yanî yên bi vî rengî gelek zêde çê dibin çünkü însanê ku meqdûr dibin tenê em bêjin temen mezin temen dirêj nînin jinin mêrin zarûkin kalin pîrin hê jî kevir dikevin rastî ez gava xeber jî didim yanî ew reaksiyona ku xweza ji me re nîşanda yan jî bi me ve hîs kirin lazim em erbalê bikişîne ser wekî min got em îro hatin zinarê sor erdhêja ku li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê xewimiye çi tesîr li vir li ser vê herêmê çêkiriye me xwest em bi we re yek bi yek bi dîtbarî çavderiyên xwe parve bikin û em ê ji vir derbasî qonaxekî din bibin bi bernameyekî din em ê derkevin pêşberî we li herêma Semsûrê li herêma Gurgum Ango Mereşê Meletî Bazarcık Albîstan Sergolan Behiştî her çi li vir erdhêj li tesîr li ser kuçê bûye em ê biçin wan deran xwezahî be nexwezahî be êşa însanan be zarokan be kalan be pîran be çi hebe welatiyên me di nav çi zor û zehmetiyan de em wekî erk dibînin em ê biçin wan derana jî çavderiyên xwe bikin û bi we re parve bikin em hêvî dikin ev êşên ku li ser welatê me wekî domdar çê dibin êdî bi dawî bibin bi van hest û ramanan em hatin dawiya bernameya xwe em ê hewl bidin sibê dîsa bi awayekî din derkevin pêşberî we hetanî sibê li xwe miqatebin silav û rêz Dote madismeno cigerime Desme vege to hesneno Ne kazalım yeno lemin İta onca makırkeno Vadır verdan o zileme Zan o cesedi mavgesnero Seve seva payija leme Akta sudrini evero Fetemeye ve cigerime Akta tıtıkni ecero Ne kazalım yero lemin İta onca makırkero Bile sungi sero leme Zano cesedi matadiro